Bi xwarinên xwe jî gelek navdar in. Bo nimûne li Sêrtê gelek cûreyên xwarinên yê malê hene. Lê ez behsa wê nakim. Ez behsa vê dikim. Yanî ez behsa biryanê dikim ku di kurdî de jê re tê gotin parêv. Her goşt dibe biryan? Ne nabe. Temaşevanên me jî niha meraq dikin gelo ev goşt goştê çi ye? Ev goştê berxa ye. Yê Suzana ye. Yê şeş mehê wî hene ev berx. Yanî berxê şeşmehî ye. Şeşmehî ye belê. Em tênî li qonteyê xwe de em şestiyê wî hildidî. Dimînê wisa çengelê de. Erê. Em tenûrê xwe pê dixîn. Heta em dal tavêjin ew do diburin dibin pêlûx. Erê. Çoxê dibin pêlûx jî em goştê xwe dişûy, girê didî. Em baqil qazanê me heye. Ew hestiyên wî em têxî baqil qazanê de hestiyên parasû û yê pişt. Erê. Heta du saet jî diminê tenûrê de ew em dişenî serwîsê. Biryana Bidlîsê yanî parêva Bidlîsê ji goştê yê dibizinan e. Lê yê Sêrtê ji yê berxan e. Yanî di navberê de ferqekî wiha heye. Ev qazan qazanekî li vê derê ye ku hûn dibînin. Ev goştê yê di parsûyê de ne. Yê parasû pişta. Ew jî di dendorê de dipujê. Ew pê yaxê wî şaxê vî damlamiş dibê se wî jî ew jî buharlaşmiş dibê. Buharlaşmış dibe. Çok ev yaxê wî tê se wî ew jî buharlaşmış dibe. Murat tu Kurd yan Erebî? Wala ev çi ziman et xeber yani em, em dîne melez abi. Çok em hatî sertê. Ne ne Erebiye ne Kurdiye. Bê qey Pakistaniye yani bi zimanek wisa xeber. Kirmancım. Eslê min Kirmanc e. Ama çaxê ez hatime Sertê pênc şeş xanî Kirmanc tune bê vêdê. Hemî Ereb bî. Sedem wê. Çaxê hem hatiye Sertê beriya 70 80 70 sal yani vê memleketê de pênc şeş xanî yê Kirmanc hebî. Ha yani Hemî Ereb bî. Ev zimanê ku Murat xeber dide tu jê fehm dikî yan? Na ala jê fehm nakim. Ne Tirkî ye, ne Erebî ye, ne Farisî ye. Ev yaxê ji vê damlamiş nabe. Li boliba hemî dikeve wir de. Ew jî pê ser wî agirî germ dibe dikele, bihara pê jê derdikeve hane jî jor de pişmiş dibe, çê dibe. Ha, me gazî kirî me got belkî çêke ew zêdetir xirabtir kir. Bi zimanekî wiha xeber dib ka çi bêjim. Yanî ez tercüme kim ji we re temaşevan hêja. Dibêjin yanî dê ev et yaxê wî yaxê wî Damlamişê nav vê qazanê olmiş dibe û piştê di nav vê ateşê de yanmiş dibe û ev ateş piştî wî buxarlaşmiş dibe û bi afiyet em jî yemiş dikin. We fehm kir yan na? Kaja tu bêje ka Mûrad got çi? Erê niha Mûrad Usta zatê dibêjiya wî ev e. Eva yaxlî ye, goştê yaxlî ye. Yaxlî çi yanî? Damlamişê ser kemîktiyê dibe. Damlamiş yanî? Dilop dike ser hestiya. Goştê ji goştê pêhestî tê ser goştê hestî. Erê. Ji wirê buharlaşmiş dibe li vî goştê pêhestî dide. Buharlaşmiş yanî? Yanî buharlaşmiş dibe. Tu çi dibê ne xelo? Hilma wê, pêhilma wê. Hemsa taze xeber de. Pêhilma kemîktiyê veca vê goştê kemîksiz. Erê. Kemiksiz yanî? Pê hestî. Ah! Û yê hestî pê pê yaxê vê çêdibe yê pê hestî jî veca pê hilma wê çêdibe. Yanî başlangıç ev e. Başlangıç yanî çi? Yani em bê tavjin tê de başlangıç ev e. Başlangıç çi ye kurban? Kuro ev Serê min tevlî hev bû ev. Ev ev çi zimanê Murat te xeber da me got belkî mamostekî din bînin. Ser çavê me hatin, nava gula hatin. Ka dev ji me berdin. Ka dev ji me berdin. Ê me hewqa ser kurmanciya me Mûrat Ustad bêje. Ewil quşxane dê bikeve navê tendûrê û dûvra jî ev goşt du saet sê saet dê di vir de çê bibe werne bi vî alî de. Ev goşt çû nav tendûrê Mûrat çend metre ye ev? Ev sê metre ye, kîloyê wî sê metre ye. Sê metre. Çapê wî jî mitrokî ye. Mitrokî jî çapê wî ye. Serê wî ye. Erê dêja em cendeka jî bînin cendeka jî dane navê. Belê cendekên berxa jî berxka jî hat. Murat û navê te çi bû qurban? Tercümanê Murat Nezîr. Dê ev parêv çend saet nezî di vir de bipije? Du saet. Du saet. Dê niha devkê wî bigire Mûrad û dervayê wî jî herî bike û em ê jî li bendê bin ku melayê mexrebê bêje Allahu Ekber û em vê parêvê bixwin. Mûrad ev Goştê di nav qazanê de bû. Ev parasûn e. Ev parsî parsî ku di nav qazanê de bû. Aynen wisa. Ev jî yê pişt e. Yê pişt e. Belê. Heliya ewha resmen helisiye temaşe van hêja wek ku dibînin resmen ewha helisiye pêva. Ew donê serê di nava xwe de pijandiye ji ber ku hilm jî nestandiye her cihê wî dibên eşîd yanî wek hev pijiyaye. Aynen yê me hemî weke hev dipijê. Çunkî em hestiyê wî ayrî çêdikin, em goştê wî jî ayrî çêdikin. Ama bi dîsê pê hestiyê wî çêdikine. Kuro basa bilîsiyan neke. Yani çima her dema ku ev mesele vedibe tu çima mesele tînî ser biryana bidlîsî û sêtê? Yani min sot xaribû ku ez belayê xwe li te nedim lê bi xwedê tu nehewî. Porêv yê me ye, biryan yê me ye. Ya her yek. Ana wetanê wê vê de ye. Her yek bi hawayekê xweş e. Tu ji bilîsiya jî pirsî dibêjin a û sêrtî nizam biryan çêkir. Dê herin awha goşta derxin dayne ser nana û bavêjine firûna ew jî wisa dibêjin yanî camêr jî wisa dibêjin payja. Bila wisa bimînê. Vê meselê bigire li vir. Mesela müşteriye müşteriyekî te qodeman hat. Dixwazî wisa hinekî qedrê wê qedrê wî bigirî ya jî qedrê wê bigirî. Tê kî ji aliyê biryanî parê vê bidiyê? No erebî erebî qusurê nerinin. Em dibêjî qeşîta. Qeşîta. En xweş ew e? En xweşê wî ew e. Em ji vê dê kesmiş dikine, ji vê dê dibirîne. Ew yaxê wî û yaxsizê wî jî binê wî heye. Yaxsizê wî jî binê wî de ye, binê ne. Ev yaxliyê wî û yaxsizê wî. Em dibêjî qeşîtayê wî û yaxsizê wî. Yanî herî xweş ev e ne? En xweş ev e. Medya bi muşteriyê me çaxê tê dikanê me dixwaze ji me. Dibêje qeşîta bide me, dibêje semekê bide me, dibêje jzîq bide me. Yanî her kî yanî em biryan dertêxîne navê biryan jî navê ku jî tişta heye yanî. Murat kurdiya te li jêrê gelekî eletewş bû lê li vê derê maşallah tu wek bilbila vebûyî.